Berdevka HDP Ebru Günay li Enqereyê li navenda giştiya partiya xwe civîna rojnamegeriyê li dar xist û li ser rojevê nêrîna partiyê xwe anî zimên. Li ser Pirsa Kurdistan Sûcharê berdevka HDP Günay destnîşan kir ku ew ji bo bicîkirina biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê ya ji bo azadkirina Selahattin Demirtaş komisyonekî ava kirine û ew ê hem ji aliyê hiqûqî ve û hem jî ji aliyê siyasî ve xebatên xwe berdewam bikin. Bi awayê hukukî ve em ê tekoşînek bimeşînin hem ji bi çalekiyên xwe em ê vê xebatê bimeşînin em ê dîzanin ew biryara ahîm nenas kirin darbeyekî demokrasiyê temamê Türkiye darbeyên AKP'yên ku hember muhalefet û hember siyasetmedar û hilbijartiyên me jî çawa rêbazek çawa hatiye pêkanîn êdî ahîm dibe ez wana qabûl nakim em wana ez wana wekî sucek nas dikim. Li aliyê din berdevka HDP Ebru Günay li ser pirsa dersa bijarteya Kurdî jî axivî û got ew piştgirî didin dersa bijarte lê beleya hewce divê bi temamî perwerdehî bi zimanê Kurdî be. Dersa hilbijartiya Kurdî ji bo gelê Kurd ji bo 40 milyon insan tere nake. Daha platformdaki îro li em jî têdane li Amedê daxuyanek bide em piştewaniyê wanin jî dual de jî tekoşîna me û xebatên me berdewam bikin. Herwiha berdevka HDP li ser bûyerên li zanîngeha Boğaziçiya Stenbolê jî axivî û bertek nîşanekiriyariyê Nêzîn Ewlêkariya Tirkiyê û helwesta hikûmeta AK Partiyê da û piştgiriya HDP ya ji bo xwendekarên Boğaziçi'yê anî zimên. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.